Dema xweş be bînerên hêja îro 29 Gulan 2021 ji rojan jê roja şemiyê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserî cîhanê ro dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe ji nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja Serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê Charles Michel diyar kir ku ew amade ne ji bo tevgera Tirkiyeyê bidin guherandin hemû derfetên ku di destê xwe de bi kar bînin. Michel got, Tirkiye gavekê bi pêş de û du gavan jî bi paş de diavêje. Li Yûnanistanê pîrozbahiyên çilemîn a salvegera beşdarbûna Yekîtiya Ewropa hatin lidarxistin. Bi vê boneyê jî Serokê Konseya Yekîtiya Ewropa Charles Michel serdana Atîna kir. Charles Michel di roportajeke xwe ya li gel Kathy Mêrînî dayî de got, Enqere di warê armancê de bi pîvan tevger dike. Michelî bi bîr xist ku Yekîtiya Ewropa ji rayedarên Tirk re helwesteke xurt û hevpar a ku bi hevkariya nêzîkî 27 welatên endam re hatî amadekirin pêşkêş dike û ev tişt anî ziman. Me peyamek eşkere şand. Em ji bo rojevek erênîtir amade ne. Lê rewşa me ya derûnî bi şert e, bi pîvan û veger e. Serokê Konseya Yekîtiya Ewropa teqez kir ku ger di rewşa têkiliyên Yûnan û Tirkiyê, pirsgirêka Qibrisê û pirsgirêka mafên mirovan de pêşketin çêbibe, dikare encam bigire. Li ser pirsa gelo hûn dikarin ji Nîsanê ve nirxandineke navbirî bikin, gelo siyaseta Tirkiyê ber bi rêkeke rast ve diçe an na, Charles Michelî ev bersiv da. Em naxwazin vê yekê beriya Hezîranê bikin. Dema derbasbûyî me dît carekê gavek pêş, piştre jî du gav di warê şaş de hatin avêtin. Michelî diyar kir ku her çiqas Tirkiye welatekî cîran û endamê NATO'yê ye û ev tişt anî ziman. Polîtîkayên Enqereyê yên berê li Lîbya, Sûriye û Qefqasya ne di berjewendiyên Ewropayê de bûn. Belê her di nava krîza aborî û siyasî de rewşa Tirkiyeyê li ber çava ye. Serokê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu banga reforma ji bo hilbijartina pêşwext kir. Serokê AKP'ê Erdogan jî rojev diguhere û qala projeya xwe ya Qenala Stenbolê dike. Kemal Kiliçdaroglu li Stenbolê di merasîmekê de axivî û got, Ger tu referandûmê dixwazî, were em sindoqê danîn û ji gel re bêjin ka hûn hilbijartina pêşwext dixwazin yan na. Kiliçdaroglu îşaret bi Erdogan kir û anî ziman ku nabe ji gel bitirsî. Serokê Partiya Gel a Komarê CHP Kemal Kiliçdaroglu diyar kir ku pirsgirêkên Tirkiyeyê pir girîng hene lê hikûmeta heyî nikare van pirsgirêkan çareser bike. Li pêşberî van bangan Serokê AKP'ê Erdogan li pey guhertina rojevê ye. Erdogan jî di merasimeke li Stenbolê de axivî û got ew ê di dawiya meha Hezîranê de bingeha Qenala Stenbolê biavêjin. Di demeke ku li Tirkiyê krîza aborî û siyasî serwer e, ev gava Erdogan bi guhertina rojevê jî tê nirxandin. Belê her êdî mehek derbas bû lê xwepêşandanên li Kolombiyayê bi dawî nebûn bi li seranserî welat bi sedhezaran kes li qadan bûn careke din pevçûn derketin û careke din xwîn rijiya çar xwepêşandêran ji aliyê hêzên Kolombiyayê ve hatin kuştin û nêzî 200 kes jî birîndar bûn li welêt rewş aloz e. Li Kolombiya ev meheke rewş aloz e. Tevî paytext Bogota, li Medellîn, Cali, Barranquilla, Qertanca, Valle del Cauca û Bucaramanga bi sedhezaran kes li qadan bûn. Qada Bolîvera li navenda paytextê careke din bû cihê xwepêşandana herî mezin. Xwepêşanderên li nava kolanan kom bûn berê xwe dan qadê. Xwepêşandanên ku aştiyane dest pê kirî, piştî demekê veguherî rêgirtina li trafîkê. Di nava tariya şevê de hêrsa xwepêşandêran ya li dijî Serokwezîrê Kolombiya Ivan Duque hebû. Piştî ku xwepêşandêran ziyan dan cihên xizmeta giştî, Vê carê hêzên Kolombiya destwerdan kir û pevçûn derketin. Li welat di encama xwepêşandanên pêkhatî de 185 kes birîndar bûn. Aloziya li nava welat dewam dike. Di xwepêşandanên li Cali de jî çar çalakger hatin kuştin. Li bajar derketina derve hate qedexekirin. Piştî ragihandina mirina çar xwepêşanderan Serokwezîrê Kolombiya Duque serdana Cali kir. Li gorî daxuyaniya herî dawî ya nivîsgeha Ombudsman a Kolombiya di çalakiyên ku 28 Nîsanê ji ber reforma bacê ku li welat dest pê kirî de 46 xwepêşandêr hatin kuştin. Saziyên serbixwe jî ragihandin ku di sî roj ji xwepêşandanên li welat pêk hatinî de 54 çalakgeran jiyana xwe ji dest dane û jimara birîndaran jî 1500 derbas kiriye. Belê em ji başûrê parzemînê Amerîka berê xwe din bakurê parzemîna Amerîka û li bakurê parzemîna Amerîkayê jî li Kanada di baxçeyeke dibistanê de cenazeyî 215 zarokan hate dîtin. Serokwezîrê Kanada Justin Trudeau ev bûyer metirsîdar weke cê şermî bi nav kir. Di encama lêkolînên hatine kirin de hate zanîn ku zarokên temenê xwe sê salî biçûktir jî li nava gorên komî heye. Têkildarî mirin û dema van zarokan ti agahî nehatine bidestxistin. Dibistana qala wê tê kirin di sala 1890 de bi hewldana Kinîseya Katolîk ya Romî hatibû çêkirin û 1978 an ji aliya hikûmeta wê demê ve hatibû girtin. Li dibistanê nêzî 500 xwendevan hebûn. Piştî derketina bûyerê, Serokwezîrê Kanada Justin Trudeau li ser hesabê xwe yê Twitterê peyamek weşand û got, Ev bûyereke reş e, cihê şermê û bêêş ya dîroka me de tê bibîrxistin. Tê gotin, di sedsala nozdehan û sedsala bîstan de ji bo polîtîkayên asîmlekirinê hikûmetê rêbazeke qutkirina zarokan ji malbatê wan dida meşandin. Belê piştî şereke dijwar yê 11 rojan di navbera Îsraîlê û Filistînan de agirbest hatibû ragihandin, niha jî hikûmeta Îsraîl ji bo avakirina hikûmeta nû ya lihevkirinek jî pêk aniye. Partiya pêşerojeke heye û Partiya Yamanî li hev kirin ku hikûmeteke koalîsyonê ava bikin. Di medyaya Îsraîlê de hate îdiakirin ku Partiya pêşerojek heye û Partiya Yamaniya li hev kirine ku hikûmeteke koalîsyonê ava bikin. Li gorî nûçeyê wê koalîsyona hatî avakirin heştê Hezîranê bi raya giştî re were parvekirin. Li Îsraîlê di 23 Adarê de hilbijartineke giştî hate lidarxistin. Ev hilbijartina çaremîn ya di nava du salên dawiyê de bû. Ji ber ku tu partiyekê nekarî jimara pêwîst ya 61 parlamenteran bi dest bixe, neçar man ku koalîsyon were avakirin. Ji bo vê yekê jî partiya Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu ji bo avakirina hikûmeta nû hate erkdarkirin. Piştî ku Netanyahu nekarî hikûmetê ava bike, Serokkomar peywira avakirina hikûmetê da Serokê Muxalîfan Yair Lapid. Bilê her Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi awayeke fermî careke din piştevaniya xwe ya ji bo Îsraîlê eşkere kir. Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Lloyd Austin bi hempişeyê xwe yê Îsraîlê re civiya û li ser ewlekariya Îsraîlê jî nîqaş kirin. Berdevkê Wezareta Parastinê ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Pentagon John Kirby ragihand ku Lloyd Austin û Benny Gantz li ser avakirina aramî û pêkanîna ewlekariya bêdawî a Îsraîlê nîqaş kirine. Her wiha li ser dewamiya hemahengiyeke nêzîk ya parastinê jî li hev kirine. Ev yek bi gihandina şandeya Misrî ya payebilind ji Xezayê re pêk hat. Li gorî çavkaniyên televizyona El Hedeth ji destpêka agirbestê ve cara sêyem e şandeyek li Xezayê kom dibe. Li gorî agahiyan wê şande bi jimareke ji fermandarên komên çekdar yên Filistînî re bicive û encamên danûstandinên Amerîka yên ji bo Xeza û giştî Filistînê jî gotûbêj bikin. Belê herê ji bo hilbijartina Serokkomariya Îranê kêmî mehekê dem maye lê ji niha de atmosfera aloziyekê li nava Îranê xwe daye der. Piştî dûrxistina namzetên sereke ji hilbijartina Îranê ji aliyê Meclisa Sazkirina Destûrê ve îhtimala baykotkirina hilbijartina serokatiyê jî zêde dibe. Serokê Hêzên Ewlekariyê Îranê Husên Eştarî do êvarî di peyameke li gel kanala televîzyonê de gefa bikaranîna hêzên ewlekariyê li dijî kesên ku hilbijartinan boykot dikin xwar. Husên Eştarî got kesên ku bang li Îraniyan dikin ku hilbijartinê boykot bikin dê hesab ji wan were xwestin. Li gorî Tora El Erebiyê Eştarî di wê peyamê de aniye ziman ku Murşidê Bilind erkê hemiyan diyar kirin. Polîs û dadwer dê li gorî qanûnê hesab ji kesên ku banga boykotkirina hilbijartinan dikin bixwazin. Mîbînem ke herfoyî duşmen ro vezîye dombal. Elî Xamineyî jî pêncşemê bang li hilbijêran kiribû ku bangawaziyê boykotkirinê paşguh bikin. Li rex wê jî rexneyên dûrxistina kesayetên sereke ji hilbijartinan bi destê Meclisa Sazkirina Destûrê zêde dibin. Meclisa Sazkirina Destûrê ku qaxezên bernamzetan kontrol dike, ji 590 kesên ku navê xwe dane, tenê heft bernamzet qebûl kirine. Di nav de Serokê Desthilata Dadweriyê yê Radîkal Îbrahîm Reîsî û Seyîd Celîlî sermuzakervanê nuklerî yê berê jî heye. 18 Hizêranê dê li Îranê hilbijartina serokkomariyê pêk were. Ji niha de atmosferek aloz li nava Îranê xwe daye der. Berê artêşa Efxanistanê li dijî çekdarên Talîbanê li bakurê welat operasyoneke berfireh daye destpêkirin. Di saeta destpêkê yên operasyonê de 35 çekdarên Talîbanê hatin kuştin. Artêşa Efxanistanê bersiva êrişên çekdarên Talîbanê li dijî sivîlan bi destpêkirina operasyoneke berfireh da. Di operasyona li eyaleta Kunduz a bakurê welat de 35 çekdar hatin kuştin û 15 jî birîndar bûn. Li gorî berdevkê polîsên parêzgeha Helmandê Mihemed Zeman Hemrat doh saetên nîvê şevê topek hawanê li ser xaniyê nişteciheke li parêzgeha Nehar Sîrac ketiye. Di encamê de jinek, du zarok bi giştî sê kes mirin û şeş jî birîndar bûn. Berî du rojan Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Lloyd Austin diyar kiribû ku vekişîna ji Efxanistanê li gorî demê hatibû diyarkirin bileztir e. 14 Nîsanê Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden fermana vekişîna leşkerên Amerîkî ji Efxanistanê dabû. Vekişîn heta 11 Îlonê di salvegera êrişa 2001 de li ser Efxanistanê wê bi dawî bibe. Li gorî Pentagonê heta niha navbera 16% heta 25an hêzê xwe ji herêmê vekişandine. Bilê her daxistina bi zorê ya balefira rêwiyan a binçavkirina rojnamevanê muxalîf Parastashvîç ku ji aliyê hikûmeta Belarusê ve rastî hêrsa Dewletên Yekbûyên Amerîkayê hat. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê li dijî Belarusê serê şorê xwe tûj kiriye û cezayan dibire. Berdevka Koşka Spî Jane Psaki bi daxuyaniyeke nivîskî ragihand ku li dijî Belarusê amadekariyên ferzkirina cezayên berfireh têne kirin. Jane Psaki got, Daxistina bi zorê ya balefira ku li ser asîmanê du welatan difiriya binpêkirina mafên dewletî ye. Psaki diyar kir ku wê sê Hezîranê li dijî neh şirketên Belarûsê ku beriya niha jî ceza lê hatibûn birîn û piştre hatibûn efûkirin careke din ceza werin birîn. Ferzkirina cezayan wê bi hevkariya hevalbendên Ewropayê pêk werin. Hikûmeta Belarûsê 23 Gulanê balefira Ryanair ya 123 rêwî ji Yûnanistanê dibir Lîtvanyayê bi îdayên hebûna bombeyeke li Mînsekê danî. Rojnamevanê muxalîf Roman Prostavîç ku damezrêner û edîtorê berê yê hesabê medya civakî bi îdaya ku tevlî çalakiyên terorî bûye hate binçavkirin. Li dijî vê yekê welatên Yekêtiya Ewropayê bertek nîşan dabû. Her wiha Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin jî piştevaniya Belarûsê kiribû û li hemberî vê yekê helwesta welatê xwe eşkere kiribû. And President Biden is meeting with Vladimir Putin because of our country's differences, not in spite of them. It's an opportunity to raise concerns where we have them and again to move toward a more stable and predictable relationship with the Russians. Belê senatorên Komarparêz yên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê pêşnomeya Komîsyona Lêpirsînê derbarê êrişa şeşê Çile li dijî avahiya Kongreyê de red kir. Di dema dengdanê de li Dîwana Giştî ya Senatoya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê 54 senatoran dengê erê û 35an jî dengê na bi kar anîn. Ji bo pêşnome ketiban nîqaşê pêwîstî bi 60 dengan hebû. Lê senatorên Demokrat nekarîn rêjeya pêwîstiya dengan bi dest bixin. Balkêş e ku di demên dengdanê de şeş senatorên Komarparêz jî piştavaniya Demokratan kirin û dengê erê bi kar anîn. Redkirina avakirina komîsyoneke ji bo şopandina bûyera şeşê çile ji bo serokê berê yê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump weke serkeftinekê jî hate nirxandin. Her wiha ev yek weke piştevaniya ji bo Trump ya di nava komarparêzan de jî hate şîrovekirin. Şeşê çile ji ber serdegirtina alîgirên Trump ya li ser avahiya Kongreyê pênc kesan jiyana xwe ji dest dabû. Trump ku ji ber sorkirina gel ya çalakiyan dihate dadgehkirin. Di dadgeha meha Sibatê pêk hatî de Trump careke din ji aliyê senatorên Komarparêz ve hatibû xelaskirin. Three-fifths of the senators duly chosen and sworn not having voted in the affirmative, the motion is not agreed to. Opportunity for amendments, no opportunity for debate. This vote has made it official. Donald Trump's big lie has now fully enveloped the Republican Party. Ji bajarê Goma yê Komara Kongoya Demokratîk li gel aktîvbûna çiyayê şewatê yê Nyarangongoyê re jimara kesên hatine veguhestin gihişt 400 hezar kesî. Piştî civîna ku li ser aktîvbûna çiyayê şewatê û pê de pêk hat nêzî 80 hezar mal yanî 400 hezar kes bi lezgînî hatin veguhestin. Bi aktîvbûna çiyayê şewatek a roja pêşemê û şûn de bi deh hezaran kes ji paytexta eyaleta Bokiro, Kivu û Gomayê derketin. Rêyaderan bi armanca tedbîr veguhestina neçarî kiribûn. Nyiragongo şemiya borî bê ku ti îşareteke bide aktîv bûbû. Ji roja destpêkê ve xelkê li herêmê malên xwe terikandibûn. Lê piranî roja din vegeriya bûn. Piştî aktîvbûna çiyayê şewatê û şûn de 32 kes miribûn û nêzî 900 heta 2500 mal xerabe bûbûn. 20 hezar kes jî bêmal bûbûn, hinek ji wan jî xistibûn malan. Di qezaya roja pêşemê dema veguhestina pêk hat de jî mirina du kesan ji aliyê rayedaran ve hatibû eşkerekirin. Hate ragihandin ku welatî li jîngehên ku bi kar alîkarî bê gihandina wan hatine bicihkirin. Rayedar bang dikin ku welatî ji herêmên ku çiyayê şewatê lê aktîf e xwe dûr bikin. Belê bînerên hêja me hewl da di nava 20 deqeyan de bûyer û geşedanên herî sereke yên li seranserê cîhanê ji we re pêşkêş bikin. Heta roja sêşemê bibînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.